Seydayê Cigerxwîn di derheqê zimanê kurdî de wiha dibêje, Vejîne zimanê xwe ey xwendevan, nebûye milet qe kesek bê ziman. Zimanê me xoş û xeroş û ciwan, eger baş bizanî tu nakî ziyan. Tu kurmanciya xwe ji bîr neke, eger baş nizanî divê zêdekî. Elîfba û dîvan û ristan bixwîn, heta ku wekî min nebî dil bixwîn. Binêre zimanê te çend dewlemend e, li bajêr tu carek xwe bigihîne gund. Bi bêhne çi şirîn e ev reng ziman, çi payebilind û çi rûmetgiran. Bipirse xwe nazik bi dengan sivik, nepirsek biyanî bî nabî qirik. Tu paqijke zarê xwe şirîn bike bi kurdî, tu baqî û qêrîn bike.